Şaredariya Gel a bajarê Helebê bi armanca amadekariya plansazî û projeyên xwe yê sala 2026 an kampanyayek da destpêkirin. Li her komîngehekê li ser asta her du taxan ên Şêx Mesûd û Eşrefiyê civînên gel çêdikin û li ser bingeha nêrîn, rexne û daxwazê gel wê plansaziya sala 2026 an were derxistin. Her kes pişî malê xwe pak bike, ji dest ji cem xwe de dest pê bike, şaretiyê pak bike. Êwe ên we li ser meselê yanî î mutalebe dikim hawiye to hawiye gerek hem bi nefsil weqt bi îtîbar ên hikûmetine înê xelkê jî muhasebe kin. Eno ey yek gemarê hûn tam çekê ê muxalefê lêxînî. Di milê xizmetkirina şare'a ku di vir de heye em bi hevdu re çawa ku gel û şaredarî bi hevdu re bibe yek. Ser vê esasê jî yanî hedefê me ji vê tiştî heye. Zaten me hemleyê paqijiyê pêncşem pêncşem me dest pê kiriye. Got em konibin yanî milet jî bi me re bibe alîkar ne tenê em bên di acî paqijiyê de em bên şaredarî pê maniyê na dema ku em bên gel gel bi me re nebê alîkarê şaredarî 24 saeta jî bişixile yanî paqijiyê bike wê têrê neke. Ser vê esê careke din em hewl didin Ji bo 26 em kanibin pişniyarên ku em niha rakin, em ji bi qedir îmkan gorî îmkaniyetê dest me de heye em wê projena pêk bînin û em bikin xizmetî vî miletî û ji bo em bên pirsgirêkê milet hinekî yavaş yavaş em kêm bikin. Ji ber ku di milê xedemî de dema ku milet di milê xedemî de em bên tu biqedimîne wê pirsgirêkên gel jî namîne ji ber ku bi salan em di milê xizmetguzarî de ji vê miletî re nehatî qedimandin. Her kes dizane hîsarê ku heye û heya niha jî hew astengîna hene di milê zift derbasî taxê bibe, di milê mazot derbasî taxê be, di milê mawod de derbasî taxê be heya niha jî wê astengîna hene. Lê em dibînin bila vê carê dengê gel bê, bi nêrîna gel bê. Ser vê esê armanc û hedefê me ji bo va civîn in.